A şehîdiya teqrîban du saetan ji xwe wilo yanî çawa bû rastî min nas nedikir Ziyad Heleb şehîd Ziyad kî ye. Illa di va ehdasê de çêbû no me dît kêfa me gelekî jêr hat. Me sûretekî vîna min dixwest ez çêkim bi islûbekî yanî ewel çî min digot ez ê fehm çêkim. Ino xweşik melamih ino zê bizabitînim cem xwe mersema xwe deynim. Pêşengehek hat danîn. Û gelekî dema wê kêm bû. Ku yanî kêmanî divêt heft roja din û xelas kin. Û pêşengehê me fehm qebûl nakin di pêşengeha de. Çi qeysî xort be jî qebûl nakin. Min rabû islûbek çêkir ev jê islûbê Vîktorî. Ev islûb seha li ji nav hema ê min dibînim. Taban xeyrê min jî ekîd vî tiştî dibînin no sehl e. No zêdî vêna yanî min nikarîbû ez tiştekî çêkim ku ez bileheqînim di va heft roja de mesela. Min çêkir şixulê du saeta sê saeta ez pê mam eyn awlo rûniştî li Mersemê min çêkir û min danî pêşengehê ew jî sê roja û dûra vegerand Mersema xwe. Belê amûrên ku te tê de bi kar anîn çi bûn di vê lîbazê de? Berî her tiştî ez xelfiya wê me çêkir wekana rengî em bêj lewngê leymûnî tê. Min çêkir dûra bi qelema risas min melamih wecihî wî min danî û elwanê ekrelîk min îstîmal kir. Yanî ne tenê ez fehm û ev tiştê di mersemê de ez kar dikim. Elwana jî kar dikim. Ser dîwara meselen carê malbatin dirin hecê emrê vedigerin dîwarê wan em dirin ser dîwarê wa dirisimînin dixetitînin a wilo ev tiştê wilo em xurfê zarokan bêjin yanî neqşatê hundirê mala ev tişt yanî bi şekil em dikare bêj mecalê fen min giş dayî pêşiya xwe.